Parlamentarek metirsiyên asayişa xwarinê li Herêma Kurdistanê aşkira diket û dibêjît, Bêdengiya berpirsên herêmê û wezîrên Kurd li Bexda li hember biryarên Wezareta Bazirganî ziyanên zor bi cûtyaran gehandiye. Ebdurrehman Elî endamê Lijnên Çandinê û Jêderên Avê û Bazirganî û Mafên Bikarberî Parlemanê Kurdistanê di nivîsînekê de dibêjîtin, Zêdebarî qeyrana darayî û pênedana sedan milyar dînarên salên 2014 û 2015 yê cûtyarên Herêma Kurdistanê ji layê hikûmeta Bexda ve lê di vê rewşê jî de cûtyarên herêmê bêhîvî nebûn û berdewam bûn li ser karê xwe. Belê di ev sala de hikûmeta Bexda û Wezareta Bazirganî ya Iraqê çend rêkarek girtîne ber û çend biryarek derkirîne ku bûyne egerê bêhîvîbûna bi êkcariya cûtyarên Herêma Kurdistanê. Got jî pişkek ji wan rêkarên girtîne ber pêkhatiye ji kêmkirina wergirtina genimê cûtyarên herêmê bo 70 ji sedê ku pêştir 10 ji sedê lê net hate wergirtin. Ji bilî wê çendê jî wergirtina genimê pile êk bihayê wî ji 792 hezar dînaran bo her tannekî kêm kiriye bo 700 hezar dînaran. Bi gotina wî parlamentarî, Xaleka dî ji biryarên xirab ew e ku bi biryareka Kompaniya Giştî ya Bazirganiya Dexl û Danî li Wezareta Bazirganiya Iraqê proseya bi bazarkirin û wergirtina genimê cûtyarên herêmê heta roja 15 heftî 2016 dê berdewam bît. Di demekî de li salên borî ew proseya heta destpêka heyva Tebaxê berdewam bû. Bi vê çendê jî cûtyarên Herêma Kurdistanê dê ziyaneka zor berkevît. Ew parlementare berpirsên Kurd li Bexda û herêmê tometbar diketin bi bêdengbûnê li hember wan arîşên rîprî cûtyarên Herêma Kurdistanê bûy, tekîd jî diketin ku Herêm û Bexda ranc û mandîbûna cûtyarên Kurdistanê berbad biriye hejî gotinê ye çendîn caran bi rêka dezgehên ragihandinê cûtyarên Herêma Kurdistanê gazindên xwe gehandîne hikûmeta herêmê û hikûmeta Bexda û layenên peywendîdar çendîn caran soza çareserkirina arîşên wan pê hatiye dan, belê heta nûke nehatîne çareserkirin. Vê çendê jî bêumêdiyek li cem cûtyarên Kurdistanê durist kiriye.